Duhî li nahiya Til Izêr li dorên saet çarê esir sên berelayan ji kûçikên berdayî hêrişî zarokekî temen sê salî kirîne û ew zarok jî bi giranî birîndar kirîne. Her li demildest hatiye veguhastin bo bingehê tenduristiyê nahiya Til Izêr. Paşan jî rewaneyî nexweşxana giştî ya qeza Şingalê hatiye kirin. Niha jî babê wî zarokî li cem min e. Birêz eger dikerim ke vê derê ji min re behsa wî zarokî bikî li destpêkê silametiye ji zarokê te re. Çawa hûn pê hisiyan ku kûçika hêrişî wî zarokî kiriya, çawa hatiye mualice kirin? Sax bî. Duh ez li mehel bûm. Cemaet hate hatin got min got hatin serî ba min danî got were zû ba kûçika kurê te girtiya. Got min got Qasim girtiya veca her du dêre bûn. Êdî Qasim jî girtibû bes serdanê li pê wî de mabû emrê wî sê sal bûn. De got mesela guhekî şê wî jê girîna. Destê wî qedek jê girîna. Niha mesela ha niha zê ez ê haliyan zimê bine emelî wî emelî kin. Mesela rîviyê wî zikre derê xistîna. Ev ne helek e mesela ev kûçikê berdayî lazim e helek lê bide kirin. Zarokên me ne gançine medresê ne zarokên me gançine dikanekê. Ma zarokî wisa cetheke cakir mal derkeve emrî wî sê sal. Xwedêke ne cînara be ne wan dost û nasa be bi Rabbî Alemîn wê kir wana qultgubayî me nedît jî. Vêca ma mala Xwedê ve vê re gehiştin keçikê ku bi Rabbî Alemîn bi dest avîte min ji nêv mesela ji nêv dinanê wan derxist ku kûçikî dev avîte guhê wî guhê wî li destê min de jê kir. Yanî bibore guhê wî bi temamî hatiye jêvekirin? Guhê wî bi temamî hatiye jêvekirin û me nedîtiye jî. Mesela kûçika guhê wî xwar û destê wî qete jê ma mesela destê wî lingê wî pişta wî zigê wî dirandîn ha nozê haliyên zê me bine emeliyatê emelî jê re dê piştî vê merhelê ez ê me Mûsa emelî tecmîlin û guha me çêkin. Yanî em karin bêjin kûçikên berdayîn jî seyên berela li derdorên wa taybet Şingalê de û nahiya Til Ezêr Bi zehvî dihêne dîtin. Çend hinek haletên dî bi vî şêweyî çêbûne? A gelek halet Til Ezêr de wisa çêbûne. Ma du sê zaroka wisa girtîn li aliyê vî alî. Mesela ev ne halet du berî niha duê wiha çêdibe û ne ba talî jî karê wan bila ez me beledî şixulek lê bibe. Ema biraziya me berî ve mehekê ya wisa wê wisa wê jî kirin bes em vê re gehiştin bes vêca ev ji tecawuz hate ba me vêca kome bû dor bîsî kûçikî bê wer hat. Zarokî sê salî wisa kirine qult ku parî. Mesela lazim beledî hilekê lê bike. Yani yan mesela me dev gund berdin yan beledî wê hilekê ma ji van kûçika ke. Baş e. Gelek spas. Careke din jî silametî bê zarokên we re. Belê li nahiya Til Izêr li dorên demjimêr çar zêdetir ji 20 seyên berela hêrişî Zarokekî temen sê salî kirîne û zarok jî bi giranî hatiye birîndarkirin. Dîsan jî wek babê wî amaje pê kirî ku guhekî wî bi temamî hatiye jêvekirin. Dîsan jî pişta wî û gelek ji laşê wî birîndar bûye. Nihe jî wê hête emeliyat kirin yan jî wê hête niştegirîkirin di vê nexweşxaneyê de. Paşan wê hête veguhastin bo nexweşxaneya ciwankariyê li Mûsilê.